Merhaba jwara. Ji bo pêda hefteyê de rojekê ez ê pirtûkekê pêşniyazî we bikim ji bo xwendinê. Helbet ev pirtûk jî min xwendibe ya ku ez nexwînim xwe pêşniyaz nakim. Bi Kurd û Kurmancî ez ê pirtûkê nîşanî we bidim. Nivîskar weşanxane û derbarê naveroka wê de jî hin gotinan bibêjim û pişta jî ji pirtûkê çend rêzan dixwînim û videoyên xwe wisa wê bi dawî bînim. û dixwazim de a destpêkê de a îro da belkî vev piçekî dirêj bibe qasî çend saniyan ne deqeyan. Belkî dirêj be ji ber ku pirtûka ewil e û videoya ewil e. Ya ewil da min xwest ez bi vê berhemê dest pê bikim bi Memûzîna Ehmedê Xanî lê ev memûzîna bi kurmanciya îro bi kurmanciya îroyê ji aliyê nivîskar Jan Dosva hatiye amedekirin û ji weşanxaneya Avêstayê jî hatiye çapkirin. Ev dîwana memûzînê bi kurdiya îro ye. Ev çima mühîm e ji xwe Memûzîna Xanî wekî hûn jî zanin em jî dizanin. Yani bi rastî jî berhemeka gelek mühîm e weke kanûneka Kurdî ye û divê yani em vê berhemê bi rastî jî bixwînin û jê fêm bikin. Lê zimanê wî resen piçekî zehmet e ji bo wî bi rastî jî xebatekî taybet hewce. Lê bi saya vê xebatê em bi kurmanciya îro jî bi rihetî dikarin Memûzîna Xanî fêm bikin û jê sûdê werbigirin. û pişta jî çend malikan ji vê berhemê bixwînim û videoya xwe bi dahwî bikim. Dîsal ser mesela Kurdan xanî 300-400 sal berî heman tiştî dibêje. Li hev nakin lew bi yek çar hemî, serkêş û ji hev cuda netimî. Ger em li hev bûna bê dijberî, hemûyan bida pê yek serwerî. Me temam dikir ev dewlet û dîn, me bi dest dixist huner û zanîn. Rom û Ereb û Ecem bi yekcar, hemî ji me re dibûn xizmetkar. Mixabin ji ber ku em ne yekin û nabin yek, îro em ji wan re bûne xizmetkar. Ji ber wê. Bi xwe baş binêrin. Bi xatirê we.